Vê kilmê sor iştîrak dagirin me'na pê me çi bela kir li cem we derkevê. Elhamdulillâhi Rabbil âlemîn ve sallallahu alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan fedl û ezametê rêînê pir e. Li dinyayê yewmul cumu'e riya înê riya topkirinê û li qiyametê riya mezîd e, riya zêdebûnê ye. Fe Xwedê Tealan bi qismetê me kê. Him li vê dinê û him li wê dinê riya mezîd, riya zêdebûnê ku dîbûnê xwe Xwedê Tealan rabene ummetê Muhammed aleyhî selatu weselam dikê wê rî înê. Xwedê Tealan me ji dîbûna xwe mehrûm nekê înşaellah. Em hinek fedl û ezametê rî înê bêjin ji hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Xeyru yewmin riya ahane tew rind û şebab û riya tew re bi xêrlî. Riya kîjan riya ye? Ew riya înê ye gor riya înê ye gelê misilmanan. Riya ku tê de Adem xeleq bûyî. Rê tê de Adem ketî cinetê, rêya tê de cinetê derketî, rê tê de ku qiyamet radibe di rê înê de gelê misilmanan. Fedl û ezemetê rê înê pir in û sinnet ne Pêxember aleyhî selatu weselam dikirin rê înê de digotin, Em wa sinnetan hûn ne cî gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dê kî va sinnetana hûnê cî ecrî xwe. Ecrê wî însanî ew ku va sinnetan hûnê cî her gaveke xwe bi salek îbadete hem rûcî û hem qiyamilleyl. Yanî bifikirin ino însanek sal danzdeh mehê Xwedê Teala bi rûcî bê û sal danzdeh mehê Xwedê Teala qiyamilleyl dike çiqas ecrî wî pir e pir e wesif nabe. Kî vî ecrî dîsnê ew însanî ku va şurûtana wînê cî her gaveke wî ke eno sal danzdeh mehê Xwedê Teala rocî bû. Sal danzdeh mehê Xwedê Teala qiyamil leyl kir her gaveke xwe gelê misilmanan. Çi şurût in? Pêxember eleyhî selatu weselam me re bêlê dikir hedîsê de. Dibêje kî xwe bişo rî înê. Xwe şûşt, bîn di xwe da, cilê şebaba pak li xwe kirin, zû hat ber ve îmêm û rehet rehet meşiya. Ew li makinê siwar be tîza ecrê xwe wergeyan înşaellah bi îzna Xwedê Teala. Ku însanekê dûrî ye, dûre camê ye, nikane meşê were, kêm nîv saetekê rêva were, filan e, bîvan e, va ecra digê gişkan înşaellah bi îzna Xwedê Teala. Şertê din ê, We dene minel îmam ber ve îmêm hat. Ewel tişt xwe pak şûşt. Bîn di xwe da. Hate nimiya înê ber ve îmêm hat û şûr di xutbeyê de nekir. Însanî ku va şurûtana winê cî, Pêxember aleyhîsselatu weselam dê her gaveke wî însanî îbadetê salekê him rûcî û him qiyamilleyl. Ji Sunen el-Yewm el-Cum'e, Sinnetê rî înê, Sunena ku Pêxember aleyhî selatu weselam me re dibêje, El-Îxtîsal, şûştin, xwe bişûn. Teteyyub, bînê xweş li xwe bidin. Cilê şebab li xwe kin. Darî sîwakê bikin. Zû werine camî, Sûret el-Kehf em bixwînin û hane pir re muhim jî pir selawatan bêjin ser Muhammed aleyhî selatu weselam. A talê saetê et-teherrî saet el-îcabe, saetê tewre talê rî înê ji xwe bîr mekin, ew berî muxrib bi saetekê ew saeta dibê kî dean tê de bike Xwedê Tealan de'ê wî boş ve nagerînê. Va fedl û kerameta rî înê gelê misilmanan pir e me jê va hinek nêv ra got, Xwedê Tealan got bi qismetê me kê çi ecr hê û çi siwab hê, emelekî pir yanî bi qolay û ecirne pir e mezin in. Înşallah Xwedê Tealan bi qismetê me kê em e bêjin Belkî Xwedê Teala bi qismetê me û ummet Muhammed gişkî kê em vî ecrî bistînin. Wesallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn.